Hêja, ez îro dixwazim behsa kirîvê xwe Riza Çolpan bikim. Ew gor min nivîskarekî, helbestvanekî, welatparêzekî pir balkêş e. Kalemêrekî niha Awistralya dijî. Helbestê xey helbestê wî ez ê bixwînim. Wî helbestê de pêşgotinê de kurdî wisa dibêje, Dilê min ji bo welatê min, ji bo gelê min mazlûm û bindest dişewite. Çarîn û malîkê min jî di wî dilê bi kul û hesretkêş de derketine. Min ji bona dayika xwe nav Kurdistan, ji bo kurên wê ên kurdperwer helbest nivîsîne. Ji bo ev jî ez dixwazim wê pirtûka xwe pêşkeşê hemû kurdperweran Kurdistan û hemû kesên ku li dij birakujî ne bikim dibêje. De werin em bi hev re destpêka xandina çarênê ku di hundir ra wê pirtûkê de hatin nivîsin bikin û dûre jî nêt, raman û dîtina xwe bêjim. Niha ez navê helbestê Riza Çolpan Tu yî dayika min. Ax dayê, ax dayê, weleziyam li ser paldanêk rengîn di malek mîna qesrê de. Nokum bûm, ketim nav xem û demcaman. Min xe dît di nav milên te. Ez pitik bûm, ez piçûk bûm min lêv digerand li ser sîngê te. Şîrê berên te yê spî kêf dibû. Di nav levê min de jîn dida min, giyan dida min. Hemû şaniyên te jî min re bûbûn fêkî, wek diriya reş, zer û spî. Mîna aqit û şerbetên taybetî, wek dama duyêm pêrek û karê. Tawiyên davaliyê, guzên şilkê û dirban, helmiyên kukbikê, hûngivê gomê feqîrê, şokekên mixundiyê. Dayê, dakila min, kakilê min, sîngê te jî min ra bûne neynîk. Min didît hemû cîgeh û warên te, deşt û çiya newal û neqeb, kaş û tab û zozanên te. Di newalan de av, deştan de çandinî û şînahî, li ser kaş û gir û tapan de nergîz û belgîzar di nefş û bêbûn gul û her cûre kulîlkên rengîn. Rengîn didan, bîn didan. Li çiya li ser çiyayên te berfa sîs û zîz dibirqiya. Di kundera çiyan de mîj û dûman. Di nav daristanên te de gur û rovî, kewrûşk û simborek ketibûn şikeft û qulan. Tunebûn helînên kewan. Şirê şira ava çem û kaniyan ji min re bûbûn awaz. Ez bûbûm guhdarvan, bûbûm temaşevan. Yek car zirîna telefonê veciqiyam serxa, li min tarî bû cîhan. Jêr bû jiyan, zîndan bû mal, min nalê li qesr û qonaxan anî li dem û zeman. Dayê, dakila min, kakila min, tu jî min ra Dîlan tu jî min ra evîn. Tu jî min ra roj, tu jî min ra şev, tu jî min ra şefaq, tu jî min ra ronahî. Seyran, mîrac, bijîşk, derman. Tu jî min ra jan, tu. Tu jî min ra qesr, tu jî min ra xan, hêviya min î, girî û kesera min, ken û şahiya dilê min. Bê te me ez, bi te tune bim. Tu xwîna min, hemû ran lebat û giyana min, Xwedê peygamber û baweriya min. Navê te Kurdistan e. Tu yî dayika min. Tu jî min ra qes, tu jî min ra xan, hêviya min î, girî û kesera min, ken û şahiya dilê min. Bê te, bê te me ez, bê te tune bim. Tu xwîna min, hemû ran lebat giyana min, Xwedê peygamber û baweriya min. Navê te Kurdistan e, tu yî dayika min. Bang. Dikişînim hesreta welat, welat bindest nebû felat. Ji rêberên Kurda re bêjim, Çira welat wê kir xelat. Hêzên welat hev dikujin nabêjin mam xwişk amojin çek tifingan dikişînin hev tenê kuştin xal xalojin. Dest kirine xirika hev hev dikujin bi roj û şev hember dijmînbûna sosret. Vênagerim bi lez û rev. Nizam heya kîjan rojê usa dikin ji bo dozê, doz û arman xwe re kirin dilkeser e xes û kejê. Tawanbar dikim ez hêzan divê dev berdin ji gezan. Cîhan derket çû ser ezmîn ev fêr nebûn. Nebûn rêzan. Rebeno, ev êdî bes e, holê rakin kîn dexes e, gelê xe ra bibin dilsoj ku bikene fat û hese. Riza Çolpan xem dikişîne mîna Ferhad, Mem û Zînê bo rizgarî azadiyê hesretkeş e. Lê ne dîn e. Helbestêkê min xwend ê nivîskar helbestvan Riza Çolpan e. Kîrvê me yê delal in. Ev pirtûka wî Hesreta 50 salî û kilamek ji bo Apo vêşanên Dersimê da hezar û bi sene ez wî cî bêjim 2002 da derket. Bimînin xeşiyê de.